Adil Mihemed Mislim xortekî Kurd e, ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye, lê li Almanya dijî. Xewnên Adil pir mezin e. Wî gava yekem ji xewna xwe ber bi serkeftinê ve avêtiye. Adil endezyariya feza yan jî valahiya esman û firokvanî li Almanyayê bi dawî kiriye, piştre akademî jî xwendiye, Akademiya Firokvaniyê. Niha kaptinê firokeyê ye. Kaptin Adil bi xwe ji bajarê Bremen yê Almanya li gel min e, mêvanê min e. Em ê behsa serkeftina wî bikin û her wiha xewnên wî çi ne. Tu gelekî bi xêr hatî. Pîroz be, bawernameya herî nû te wergirtiye ya akademiyê ye bawer im. Spas, saet xweş, spas ji bo te û ji bo kanala Rûdaw. Tu bi xêr hatî, tu serkeftî bî her. Adil vê ji min re bêje yanî dema tu nû gehiştî ev çend sal in tu li Almanyayê dijî? Ew nêzîkî neh sal e me bûne ez li Almanyayê. Neh sal tu li Almanya dijî yanî dema tu nû gehiştî wî welatî te bawer dikir ku dê rojekê bibî firokvan, bibe kaptinê firokeyê? Rastî tişkî gelkî zehmet bû. Temam min dema ku pirs jî kir, kesekî pirs dikir, xelkê cî da digot zehmet e, tikê çawa ziman bielimî, tikê çawa bi xwe pir biha ye jî yanî li vê dê meseleyê teyareyê ê merî nû tê tiştek tune, kod tune, cinsî tune, ziman tune. Xelkê gelekî li pêş min çetin dikir lê bes xewn hebû yanî bawerî hebû. Baş e. Te çawa îca karî di nava van şert û mercên penaberiyê de ev tirsa ku xelk ji te re çêkirin, te çawa karî bigihêje armanceke wiha mezin? Bi rastî ji min re tiştê herî girîng biryar bû. Yanî merîk biryara xwe bistîne tu bixwazî em bêjin tişt bi derekekî Tişt nehene gerek tu dahî bikî, sewan meselen ê xort nehene naxwazin kêfxweşiyê dahî bikin, xort nehene naxwazin em bêjin pera dahî bikin, xort nehene dibê emrê min çû meselen ez xilqê min jê re tune ya ez bizewicim va tiştane gî di balê min tune tune bûm biryara min hebû min dixwast ez bi vê vê hedefî xwe gim bi vê armancê xwe gim û ku biryar jî hebe û armanc jî hebe ez bêm her tişt qolay dibe sebr jî gerek e her tişt qolay dibe hemû hemû kes wê pêge yanî. Baş e Cekaş vê ji min re bêje yanî firokvanî bo te xewneke zaroktiyê bû li Kobanê te ji Kobanê bi xwe re bire Almanya û ew xewn di hişê te dema hete te kire rastî yan çawa bû? Tê balê min em zarok bûn, staz ji stazan ji xwe ji zaroka pirs dikir digot hûn dixwazin bi çi bin bes hûn hûn mezin bibin hem nêvî xorta digot got nêvî zaroka digot got em dixwazin bi firokvan bin ya em dixwazin bi dixtor bin lê bes Rojava tema ji berê û niha jî tabî dewleteke em bêjin yanî bindest e ti carî ji me kurdan re va tişta ne ne mumkin bû yanî. Bes lê ew xewna çûkê de hebû, ez hatime li vê derê Almanya û saeta dewleta Alman xweş va tişta ji me re yanî hîştin yanî ji me re qolay kirin, te nas kir çawa? Baş e. Zehmetiyên ku hatin pêşiya te yê herî mezin di dema xwendina te de çi bûn yanî di çi warî de bûn? Zehmetina herî mezin temam min dest pê kir, min dest bi hendesa firokvanê kir û ezmana kir. Min kesek nas nedikir rastî ez bi tenê bûm û dema ku ez bi tenê bûm min rast bi tenê bûm yanî belkî ez tenê porê min ê reş bû di hundir de giyê din giyê alman bûn. Korona bû jî min kesekî re nikanbû bida bistanda. Aha yanî çi salê bû te dest bi endezyariya firokvaniyê kir? Min Min hendesê 2021 bû, 2021 heyva dehan bû. Ê wê salê ew tune bûn yanî dewam tune bû ji bo korona gî tişt hemû tişt online bû. Ê ku hemû tiştî online bê merî yanî em şagirt me hev nedidîn li zanîngehê. Ê gelekî zehmet bû. Dema ku dest pê bû em çûn jî midî gî alman in yanî heta em bêjin ne bes kurd tune ne. Heta kesekî ku ez bi zimanê wî dayikê vê re biştexlim em bêjin meselan bînê em bêjin Ereb dîsa tune bûn yanî min kesekî re nikanbû şor bikira. Û kesek jî nakevê kê ew tune bûn, kivêle tune bûn, mesadirê xwendinê tune bûn, gî her tişt bi almanî bû, bi îngilîzî bû. Lê bes dûra min xortekî alman nas kir, ew jî gelekî xortekî rind e û baş e, wî jî yardimiya min kir, saeta wî jî xweş. Tişkî bi me qolay bû, hevaltî çêbû, me bi hev re dixwend, bi hev re jî me dest bi akademiyê teyaran kir min ê wê xortê yanî. Baş. Dema ku tu te endezyarî xelas kir yanî bi dawî kir, te çima biryar da ku tu biçî akademiya firokvaniyê bixwînî? Erê bi rastî min di fetra hendesê de min her du bi hev re kirin. Ew jî tiştekî zehmet bû bes lê xweş bû. Aha yanî te endezyarî û akademî bi hev re dixwend? A min bi hev re kir. Destpêkê min dixwest em bêjin firokvanê bikin lê tiştekî em bêjin gelkî zehmet bû û ew tune bû yanî em bêjin bazis tune bû. Esas tune bû. Lê ku wexta min dest bi hendesê kir tişkî firokvanî seheltir bû yanî qolaytir bû. Badî sala duduyan min dest bi şixul kir bi şirketeke defense re, şirketeke dîfa re. Ez sê salan jî cem wan min kar dikir. Wana gelkî jî em bêjin demî min kir, ez min fêde ji wan jî dî ku ez yani em bê xwestekek cem min çêbû ku ez herim firokvanî jî bikim ji bo defense û dîfa û teyare û şewdê teyaran gerek bû. Û hezkirina min jî re hebû yanî min dixwest ez xwe pêş xim, min rabû dest bi akademiyê kir bes min di ber re jî dixwand yanî min her du bi hev re kir. Û te her du bi hev re kengî qedandin? Min her du bi hev re teqrîben berî sê heyva xelas kir. Aha, baş e. Te vîdeoyê xwe ji me re şand û li ser ekranê Rûdawê jî hene hem Te dirûşma YPG'ê daniye, di vîdeoyeke din de te ala Kurdistanê di nava firokeyê de daniye dema ku tu li esman difirî. Gava yekem car tu weke kaptîn balafir rakir û tu li esman bûyî, te çi his kir? Di wê kêliyê de Kobanê hate pêşiya çavê te gelo? Bi wala bi rastî ez dema ku em bêjin cara yekê merîv jor dikeve ew bi xwe mesuliyeke gelkî mezin e tu bi tenê teyarê dayî kesek der te tune heta stas kesek der te yanî li ber te tune ye ew bi xwe mesuliyeke gelkî yanî gelekî mezin e bes tim wilo yanî xwestekeke min hebû min got ez kengî vê firandinê ser Kobanê bifirim ser heta li Hewlêrê vê demê tawê aleke Kurdistanê wilo em bêjin holikî çêkirin li ser rêya 120 vê re dibêjin. Yanî min xwest rojeke ser wê alê re bifirim rojekê yanî bin min Kurdistan be ne Almanya. Tu karî piçekî behsa wê vîdeoyê ji min re bikî ku te ala Kurdistanê daniye di nava firokeyê de ev kengî bû tam te çima dixwest vê vîdeoyê bikişînî û ala Kurdistanê nava firokeyeke li esmanê Almanya deynî? Wala ji bo motîvasyona min ê herî yekê ji firokvanî re û hendesê teyaran û ezmanan ku ez kanibim nêvî Kurdistanê û yanî em kan nêvî Kurdistanê û alê Kurdistanê li her derê rakin bi herî cî hesas û herî cî kesek nagî kê yanî ji bo werê min got bira ez ê yekemî bim ser bajarê birî min ala Kurdistanê radikê teyarê de. Ev kengî bû dîroka wê tê bîra te tarîxa wê? Erê va berî 15 rojan bû teqrîben. Aha yanî nû ye ev vîdeo. Erê nû ye ji bo ku min ji mêj de xelas nekirî hem got ez çend cara bifirim wilo em bêjin bira em bêjin yanî xebrat çê bibe ji bo ez kesekî bi xwe re derxim kanibim vîdeokî baş bigirim yanî. Aha pir baş e. Îro bi hezaran ciwanên me hene, ciwanên Kurd li Ewropayê weke penaber dijîn, carinan jî hêviyê xwe winda dikin. Tu weke xortekî Kurd yê serkeftî li Elmanya, peyama te ji wan re çi ye, tu çi ji wan re dibêjî ev ê ku ditirsin yan hêviyê xwe winda kiribin? Wala bi rastî ez dixwazim we re bêjim eyne em niha li dewletê Almanya ne bes lê 90% me wê rojekê vegerê Kurdistanê ye. Ez dixwazim em bi zanebûn vegerin, bi şehade vegerin, bi ser bi serbilindî vegerin, bi xibret vegerin ku em kanibin welatê xwe pêş xin hêdî hêdî û tiştekî zehmet tune bes biryara merê nehebe armanca merê nehebe merî zanibe merî çi dixwaze. Ku bes merî zanibe merî çi dixwaze merî digê her tiştî bes plana te tune be tu nizamî tu çi dixwazî tu dû tiştê vala kevî tu ti carî nagihê armancê xwe yanî. Ez te fêm dikim yanî yek ji armancên te ew e ku tu vegerî Kurdistanê. Yek ji armancên min ez vegerime Kurdistanê lê ez destdijî werim ne destvala werim. Ez destdijî werim ji bo ku yanî yek ji xewnê min ez dixwazim bi hêzeke kurdî re yanî em bêjin xebat bikim û tiştekî bi xwe re ji wan re wînim. Yanî ez dixwazim bi xwe ez vê sê salan di vê mecalê defense de şixulîm dîfa de. Min tiştine cem Almanan didî min digot yanî çima em jî kurd va tiştana cem me tune bin. Muhendisê me jî hene, teyarê me jî hene. Çima em nikarin vî tiştî cem xwe çêkin, cem xwe pêş bixin? Bira wek xelk ji dewletê din ditirse, bira ji me jî bitirsin. Ez bawer im niha tu dixwazî xwendina xwe berdewam bikî, te peywendî bi Wezareta Berevaniyê ya Parastinê ya Almanyayê re kiriye, ma ne? Erê, min bi wan re kiriye û min majistêr jî secil kiriye. Majistêr jî ew jî a hendesa ezmanan û firokvanî ye. Ez dixwazim wê jî di ber re kemil kim. Yanî ez dixwazim her tişta bi hev re bikim. Ji bo vir heta salekê du sala înşala. Ez bi kunda her diya de jî pêş ketime. Her serkeftî bî. Dixwazim vê jî ji te bipirsim. Nizanim di dema firînê de gava tu li esman bî, tu guhdariya çi tiştî dikî yanî stran bin, stranên kurdî bin yan jî tu esmanê Kurdistanê di xeyala xwe de wisa çêdikî? Bi rastî erê ew yek vîdeona hene merên dikenîn ji bo ku her yek difire hez dike li jor em bêjin saza gudar kê. Di ber re tim dengî ew ê funk tê dengî radyo tê bi birc bi te re diştexile ti tamê merî nabîne bes lê ez gelkî gudarê dikim bi stranê kurdî li jor ji bo ku li jor e li bin tegî keskayî ye xwestin li Almanya em bêjin gelek keskayî ye û av e ê Kurdistan tê bala merên. Û bera sazê kurdî jî merî gudarî dike ew bi xwe pir ehsasekî xweş e. Weke çi tu karî bêjî min kîjan hunermend, kîjan stran herî zêde dema li esman bî tu dixwazî lê guhdarî bikî? Memê Ararat ez stranê wî bi şekil am gudarî dikim yanî. Dengî gelekî xweş e û stranê wî jî pir xweş in bi rastî. Erê. Ji bo Wezareta Berevaniyê eger tu vê jî zelal bikî bo min yanî Tu dixwazî li wê derê kar bikî yan jî li akademiyeke Wezareta Berevaniya Almanya bixwînî û di kîjan pisporiyê de bi taybetî? Erê ez kanim ji te re bêjim bi taybet vana tiştekî heye dibêjin Testflugingenieur vana dorxe karê wan li ser Kampfjets in yanî ser teyarê dîfaî ne teyarê muqatil in ê hane di şer de yanî em bêjin hene yanî. Cihaz ne hene di wir de tetwîr dikin, merî bi teyara re derdikeve yek cara bi xwe tu teyarê tu tişt ne meselen pêş dixî, tu cihaz ne nû tê de tê de siwar dibin montaj dibin yanî tu wa cihazana testin dikî yanî ji bo vê tiştî jî her du bi te gerek in yanî hin şahada firokvanê bi te gerek e hin jî hendesa firokvanê bi te gerek e. Yanî xwesteka min li cem Wezareta Dîfa va ye û înşallah em ê pêk bînin û careke din jî were derkevin. Înşallah. Ez hêviya serkeftina berdewam ji te re dixwazim Kaptên Adil û hêvî dikim ku rojekê ez te di nava hêza leşkerî ya esmanî ya Kurdistanê de bibînim. Her serkeftî bî. Tu sax bî saeta te xweş û spas ji bo te û ji bo kanala Rûdaw ez pir kêfxweş bûm. Tu gelekî bi xêr hatî Adil Mihemed Mislim, kaptinê firokvaniyê ji Bremen ji Elmanya tu mêvanê min bûyî.